dike lekaçivina kabineya kesra spide, serokê Amerîkayê Donald Trump li ser pêşketinên li rojhîlata navîn derbarê rola rejîma Îranê de daxuyaniyek tund da. Hemas carekê piştgiriya rejîma Îranê digirt, lê îro Tehran jibo mayîndebûnê têdikoşe. Trump, ku plana swê ya aştiya 20 xalî jibo bîdawîkirîna pevçûna sezeyê pêş dixe, lê zêde kir, rejîma Îranê êdî nikare Hemasê bîdomîne. Derben meyên dawiyên li ser rejîma Ayatollahan, ji tezayên aborî bigîre heya operasyonên istihbaratê te. Rana nîne ser çoken xwe. Nihadema tiye ku Hemas teslîm bibe û sezê ji lepen terorîstan rizgar bike. Ev gotin ku tenê çend demjimêran piştî ku Hemasê du termen rehîneyan radest kir û Trump hişyarî da ku gerçek nede, de şer jî nû ve dest be bike. Stratejiya berfirehtira Washingtonê ji bo kutkirina koken terorîzmê nîşan dîdin. President Trump tekez kir, ev ne tenê serkeftinek ji bo İsraîlê ye, lê ji bo aştiya herêmî ye. Divê rejîma Îranê bizanibe ku serdema piştgiriya terorîzmê bîdawî bûye.